Aliya Komkujiya Şingalê de Kurdên Êzidiyên Elmanya serdana goristaneke taybetî bi Êzidiyan li bajarê Oldenburg dikin. Her çend serdan sembolîk û dûrî tilb û mezelên şehîd û qurbaniyên sê Tebaxa 2014 be jî lê çavên Êzidiyên dûre welat bo hevbarên wan hîn ji rondikan hişik nebûne. Lêkolerekê berî 100 salan malbata wî koçî Yekêtiya Sovyeta berê bûy. Valabûna Kurdistanê ji Kurdên Êzidî bi fihêtî di dîroka Kurdan de didane. Ewa ku Şengalê em dinêrin bi hezara merî rûyê Şengalê dûr dikevin. Şengal çûyîn ew çûyîna Êzdîxanê ye. Ew şermeke mezin e boy dîroka temamiya Kurd di Kurdistanê. Ez ser wê baweriyê me ku rêvebirê me, serokê me, temamiya gelê Kurd wê vê heja ku Şengalê de dest pê bûye ber bi Ewropayê û ez dizanim ber bi ku wê bidine sekinandin. Endameka berê ya Civata Parêzgeha Mûsil û penaxwaza nû li Elmanya her çend spasiya xelkê bike jî lê aliyên fermî bi kêmtirxem li hemberî Êzidiyan didane û hinek jî hîn banga alîkariyê dikin. Em spasiya xelkê Kurdistanê hemiyê dikin her Zaxo heta Silêmaniyê dergehê dixwe camê dixwe bo Êzdiya vekirin belê wekû qediya Êzidiya wekû pêtivî ser nehatiye şolkirin ne ne ji aliyê perlemanî ve ne ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ne ji aliyê Umemul Mutehîde wekû pêtivî ser nehat ser şol nekirîne. Bi tûnê cîhanê, bi tûnê dinyayê em em hawara xwe digînê di hawara vî miletê Kurd werî û tu deriyekî xêrê ji wan re vekî û tu ronayekê têxî nava miletê Kurd û Êzdiya. Ronahiya di nav Kurdan de dihête hêvîkirin li gorî serokê Mala Êzidiyan bi mana hevbawerên wî ye li Kurdistanê. Bi rastî heger Êzîdî venegerhin hingî Kurdistanê ji Êzîdiya safî bibe ji ber ku em zanin taliya a Êzîdiya Lalişiya pêşiya wan li Ewropaya xeterek mezin a li ser me em naxwazin ku cihê me bê berdan bes mecbûriya. Zêdetirî 45 sal e Kurdên Êzidî pena bo Elmanya birî lê hîn jî tevger û bizava dikin bo parastina kultûr û ola xwe ya kevnar û zêdetirî şeş goristanên taybet bi xwe li evî welatî hene û çendîn sazî û malên kultûrî û olî. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.